tişkê bêne. Mûnka telefonê bêne. Ser min çênabî. Va yanî pakêta. Ka bide min. Mûnka telefonê. Ji Schmerzen. Talê şîrê te biximê pêş wa ji nav piyê te bibim. Ah. Tişkê xwe çi? Tamam ka bisak. Tamam de ka ez geyayê xwe hûr kim jinkê xwe çêkim. Anne, hast du gesehen? Voll viele haben deine Video kommentiert. Ya? Voll viele Jesiden. Ê saeta xweş. Af çi? Roj baş. Ya ez îro geyê qelênim. Çiqa geyakekî xweş heye silkaya. Was ist das wieder? Das ist silk çi bûn bi Almanî? Ähm, Mangold? Mangold. Mangold. Da wollte ich mit Eier und Zwiebel erstmal pêşî kochen und dann nachher mit Eier und Zwiebel braten. Çiqa em hij geyê dikin ya heyatin bi Xwedê. Ya onê geya çi ye? Umut bêjî ma hûn çêlek in min geyê dixwin. Am ama me çêlek tenê geyê dixwin. Menschen, die Tieren essen nicht nur Gras, wir Menschen essen auch. Ya. Hûn bînin ya ama nêhirî daye carê me digot nêhirî daye. Lo lor çê nabê. Lê bilê çi? Binê wê ez şixênî jê ênim. So. Ka binê wê bêne xêra dê bavê xwe. Xêra dê bavê xwe. Umudo. Umudo bi rastî dest û lingê min e. Dibê xebero go kêfa te tê tu dibêjî tu dest û lingê min î go kêfa te nayê dibê tu lo nabêjî. Rast e. Danke sehr. Tamam, okey. De ka vêca ez ê geyayê xwe pêşî min hinekî şişt ema bence carê geyê hûr kin nûka bişon ji ber ku çêtir xweşik tê şiştin. So. Aslê pembehî û yê me hinek pembehî ye, hinek pembehî ye û hinek şîn in. Ez ê tevlî hev çêkim xwedî. Deqekekê min ji cem cîrana xwe anîn ema bi rastî weke em gotî nêhirî dane carê digot nêhirî dane yanî biçekî halo serdî ne. Ez ê wilo serê wa jêkim ê galxem nîne û ez ê hûr hûr kim bigo qoratê wa biçekî hişk in. Qoratê wa hişk in daqine ew jî li gora pela bikelin. Ya bi desta pela nika hûr kim tiştekî bi desta nizanim hûr ko ne tepik bê. Ha halo. Ez ê kelekê dime wa û îde ez ê pîvaz û hêka qelênim. Geya heyate ya û min mehîr jî min dan kelandiye ez ê niha mehîrê çêkim. Îsal mehîra me pêşiya. Yanî sezona mehîrê dest pê kir. Havîn hat artiq Mudo. Berçe îro baran e bi Xwedê cîranê wa digot em ê çina. Bexçe min got wela ez nayêm, min got ez ê vîdeo çêkim ez nikarim werim. Haka kêlîkekî dî wextê min çêbû ez ê çim gihime wa. Tamam ama ich muss erstmal das fertig machen ama vê xilaske bixe firnê pêşî wê. Tamam ama die wollen auch sehen. Aso ê were cem min ha were vir komm hier. Ja, du bist Nein, immer nein. vor Kamera, ja. Komm da, komm da, komm, ich gehe bisschen weg, da kannst du kommen. So, genau, ja. Mudo jî dixwaze tiştina çêkê. Mudo? Mudo. Mutluyo. Ya gel. Çima navê min nexiste Yuri? Yuri? Yuri çi revenî? Çilo çi? Ma Umut nexweş e. Yan Umut xweş e lo navê Umut. Ez ji navê xwe memnûn im mesela. Yan Michael. Însan hene ji navê xwe ne memnûn in. Navê çiya Meryem. Aslında ciya min û bavê min nedigotine Meryem. Go Meyrema. Yani hinek bêjin Meyrem. Meyrem Meyrema ama tabi win bêjin Meryem. Ama normal navê Meyrema ya. Ich mache jetzt noch Chicken Wings. Ha halo. Hähnchenflügel. Ya heta em hot çê em çûna navê çê çekî qawfa. Heta em hot çê û tê roja em ho hemû çê li qawfa. Hingî suranîne û li ber qasê disekinî. Yanî ew jî îşeke bi rastî ji pîreka re. Tenê pîrek diçin? Yanî zilam jî diçin ema axleb em yê kurda pîrek diçin. Ya hema kurd serê te Erê ema belê îşte yê kurd in meisten Frauen immer einkaufen. Erê erê. Ya. Ah nee, so geht nicht weiter, hast du mir gesagt. So ohne geht nicht weiter. Ja. Am Hallo pêş nakevin. Ne got ji ba pêş So kommen wir nicht weiter. Paş ketîna. Zilam her ne qawfê mê pêş kevin çima? Erê. Hela hela. Bê zilam çê nabe, ohne Mann geht nicht. Verstehst du was ich meine? No bi xwedî zilam çiqa çine qawfê jî qinyata pîreka li wan ay. Ştara. Yanî ji ez jî wilo me û gelek pîrek wilo ne. Gerçe pîrek in cê bi xwedî zilamê xwe dişîrine qe xeyre nakin herin pêşine zilamê xwe her filan tiştî bikire. Tamam. Teşekkür ederim Emine. Xêratî navê diya min jî meine Mutter heißt auch Emine. Navê ciya min jî Emîna ye. Heyata bigeya ma weke goşt e. Ya. Ya hûnî ka deşt geya ber de. Olur mu heyata dest kesekî nakevê geya îro. Ma weke vî goşt yekî zanê tiştê goşt moşt hemû çekî na navê çi ya geya min ho zanê qenc e yanî zanê çima ji ber ku doxal çêdibê û ema goşt ne wilo ye. Anne weißt du worauf ich Lust hab? Dikane de zû bila destê te bişuxulin. Erê ez weißt du Nema ama di firnê worauf de ich Lust çêr hab? bê xwe nata. Dizanî dilê min çû çi? Çû çi? Kumpîr. Lê te heroj çê tiştna ka zû. Erê. Du weißt das und ich weiß das. Ya. Ama maşa wek em gotî nehirî daye me zê çiqa dirêj bûye nehirî daye hawnî dibînin. Ev carê halo go halo dibû digo nehirî dane filan tiştî. Yanî? Yanî wilo niza pîr bû yanî digo pîr bûne. Pîr nebûye rexle bi xwedê ebeden tu vê gaha en hûr dibî. Ama em gelek jê kirin ya wilo. Ka baka wa, die Bak min rufen kê? dich. Ka niha îşê min heye bi xwedê nika bak min kesekî. Anî meine Babys rufen dich. Bêjê ist das Gardî. No ma gardî halo lawî. Demekî te hîç gardî nedîtiye ma da gardî ist nicht so aus. Gardî ganz anderes. Ganz anderes. Gardî ist nicht pembehî, nicht nicht rot. Lila. Li, nicht lila, sondern grün. Anne, ich kann besser als du Kurdisch. Baş e. Wie geht das? Kurmanciya te heyat Ka bêje, wie geht das? Xêr e, xêr e. Erkläre mir. Çi ye? Warum kann ich besser Kurdisch als du? Gardî geyakeke weka weka ya li Bielefeldê gardî gelek heye bi rastî ehlê me gelek diçine gardî û çilo ez bêjim weke sîra ye tûj e tûjbûn wilo mir mirbûn tê de heye. Û tênin mesele dixine, diqelênin, dixine nav dan de, dixine nav tirşika de. Ema bi Xwedê hîç min kardî çênekiriye. Niza çima. Îgin vî ji ber ku tiştên bi zarokîtiya xwe nedîtin ji min re xerîb tên. Me ew nedîtibû kardî li welêt. Ez ji ber lo pê nizanim. Û li vada jî heye aslında. Ji ber xwe wilo li dera çêdibê. Ema min bi xwe neanî. Ya mev nekardiye. Das ist pazı pazı silk in silk silk. Em bêjine va silk bi tirkî pazina û bi almanî çi Umut? Almanî was ist das? Mangold. Aaw! Warum schreist du so? Keçê dan Ya Rabbi. Niye bağırıyorsun? Ka bêje ji min. Du erschreckst mich. Niye bağırıyor? Du erschreckst mich jedes Mal. Ich erschrecke dich nicht. Doch. Aber Du machst das extra. İşi xwe dike dikazin. Arê, La ne tenê devê te biştexlê. Arê, arê te amolu bêje. Tamam. Ne kate beroşa min bir ich brauche meine beroş. Was heißt beroş? Kuro. Subhanallah. Gî ya wa deyne wir xwe dişterazî çima tu xwe diheyrî? Ne, wa, wa, was ist denn da? Ez ê çim ji cem te biçekî he. Zanî ma silk weke geyê ne ma geya weke weke goşt e. Tamam. Em sibe diçine panîr îşela em îro neçûn ya zanî çima Xwedê cîrana em got ez jî zê êm feqîrê got îşê min îro heye berî min neçe. Rabû naxwe min îro çin ema got feqîrê ez ji ber wê bi Xwedê me em got neçe ez jî zê êm rabû me ji bona xatirê çavê wî me got min îro naçine panîr em ê sibe çin. Ma em çi bikin? Cîrantî jî wilo ye bi rastî got min ho rexev debê min ho şertî têyê bikê û çê nabê yanî. Naxwe normal îro me got em ê çin. Ma geyayê min hindik e yaw. Kî xwê kî li xwe xê. Carê wilo digotin no no ev geya kêm nabê erê. Ê ne temam de were çengikê xwe xilas ke ji nav piyê min. Anê sabir ke sabir du hast kein sabir. Tu di nav piyê min de yî. Erê erê. Dibêje hûn çawa ne? Em wenn ich mein wenn ich in mein Zimmer bin dann schreist du. De de kada. Ê Xwedê sag wallah ist nicht so. Ya sond naxwin nabê Erê naxwin nebêjin dann sag mir so. Ema û tu dixwaze zî ma sond bixwin ber tişta de. Erê naxwin. Carî sond naxwin. Carî digot sond nê li min ho kevin mon karê yanî hemû tiştî de sond. Anê koma koma mit boxen. Ew jî. Pîrekê weke te diçin boxen. Ya işte ez ne weke wa pîrekan. Erê erê. Ez jî carê wexta ez ciwan bûm çekî boxen dileyîstim. Erê erê kengî. Hê tu nebûyî Xwedê hê tu nebûyî hingî. Ama niha Chicken wings. Tamam ez xilas. Û çengê min qurmîn. Yanî ka. Tamam ez. Ê niha ez dixwazim ka beroşan bide min. Zudan kizeya. Vielen Dank. So ist besser. Tamam. Das ist kein Salat, das ist ähm, Mango. Mangold auf Deutsch. Ja, Kurden gelek hijê dikin. Also wir Kurden mögen das sehr. Bêjê du bist immer noch jung, Meryem abla. Yani dankeschön ama nein yani her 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 tiştekî dibêjin ya wextê wî heye. Înanên wilo ye her tiştekî wextê wî heye. Yani me heta me 20 saliya wextê wa tişt nedî heye. Wexta me sih saliya dîsa me dikeve şiklekî dî de me 40 salî bê dîsa me yani me ne weke heve ji ber wilo Geyayê xwe pelekî nav me xiste Xwedê. Ma çima xebînetê me qa te'b pê re dîm anî? Tamam. Em em fêhm nekir çima hinek halo lîla ye û hinek halo şîn e. Anê Handschuhe. Aman geyakê wî piçek jê derkete ta sîs bi zor vênî. Xêr e xêr e xêr e. Bah. Wirklich also ama ev kêm nakê goz min hot ka ez ê avekê lê kim min şiştiye jî me dîse jî. Bi ku nêrî dabû qûm mûm nav de nîne. Yanî dirêj bû piçekî. Und Salz. Also ich habe hier jetzt Hähnchenflügel mit Kartoffeln, dann einfach Hähnchengewürz, Paprika, Pulver, Cayennepfeffer, Pfeffer und Knoblauchpulver. Ähm, ah ne, Öl. Was Öl? Ich brauche Öl. Ah ne, sag mal Lisa, die sollen uns wieder Olivenöl geben. Erê Xwedê ya Olivenölayê maşallah bi rastî jî weke te gotî ya wê ya biyo ye. Du musst echte aus Italien holen. Erê Xwedê. Ew bi xwe çêdikin. Ê ka bêje çima tu nabêjî ez wê fîlm Nabêjim ê de wela. Çima ez ê naxwe bêjim ê. Feqîrê ji ber xwe her sal dê mem em nabêjin. Ez ê jê bê. Ez çima bêjim? Dibê xwe. Ma em ê perê xwe din. Dibê xwesteka rûreş in û hevalparî xweş in. Anî me dibêje Umut Kurdî biştexle. Ez dikam acar Kurdî biştexlim çênabê. Kurdî jî zanê Umut. Ciya me Kurdî diştexê ez Almanî diştexim. No no Umut jî Kurmancî zanê, Kurmancî, Kurmancî. Ganz einfach. Oder? Ja ja genau. So. Ganz einfaches Gericht. Super lecker. Annika Mädchen Fibu. Weißt du nicht, was Fibu ist? Größte Fitnessmesse Deutschland. Köln. Kamil Amca Mädchen. Ez 7-8 sala çûme fitness ema bi rastî min dev jê berda. Enî têra xwe xwedî spor fitnessê kiriye. Ja Mann, AOM für immer. Anne was steht hier? Spora fitnessê zanî çilo ye. Çilo ye, ka bêje. Dest pê dikê ku te dev jê berda tu dîse qelew dibê û dîse tu tê ser wilo piçekî bêmehşere ye fitness bi rastî ji ber ku ez gelek sala çûmê de ez zanim çilo ye. Ji ber ku divê miho fitnessê piçekî ku miho dest pê kir zemanekî dirêj divê miho hey ji xwe hebê. Die kommen jetzt in den Ofen. Tamam me ji geyayê xwe şişt wê arayê de. Em ê vê cel êgir kin. Vê pêşî bikelîn û ya em danê xwe bi Xwedê zanê em şanî we neda. Îh ez ê mehîrê çêkim. Danê em fûrî jî bi Xwedê biçekî. Em em kiribû beroşa biçûçik de ya. Guck mal, was steht hier? Alles oder nix bêjê. Alles oder nix yanî. Ev ya xetar e. Danêm keliya ez zema niha li safokê nakim bila hê wilo piçikî di xwe de bimênê piçikî wilo dil hê bêhtir çê dibê. Ey bêje rehma Xwedê lê bê. Erê wela rehma Xwedê li wî jî û li miriya hemûa bê. Çi insanê ku çûbê rehmetê. Jetzt. Tamam deqekê sar ji cem te dîsa. Ne divê ez dora te pêşî bidime hev. Ka tiştê çerçikê xwe hemû bide min. Ya, genau. Ev tişt ne lazim in hemû. Xwê lazim e ji te re. Do xwê lazim e. Yax jî ne lazim e. Yaxa zeytûna ev jî ne lazim e. Te negotî banî wê çikê de çêkê? Ya û hene hene ez ê ji xwe re ji ênim li kêla Ich mach jetzt Tirşî, ich mach eingelegtes Gemüse. Ez vê jê nekim. No no ne hewce xem nîne. Min şiştiye bi Xwedê galonê ta min vê sibê şişt û Ich hê brauch hê aber av noch Knoblauch. hê hê navê çiya ava penîrê min tê de bû. Tamam. Ha wilo. Ka bergeyayê me çê bê ez ê heta wilo navê çi tişka xwe li sal xwe jê bikim. Bo ich gib hier tepik. Mudo. Hier. Also ich habe jetzt hier Karotten, Gurken und Blumenkohl. Tamam. Okey. Anê vizanê çi xweş e. Rotkohl. Çi xweş e? Hemen Rotkohl eigentlich. Îniha va tiştê xwe deyne bi pêşiya xwe. Aha. Ama ez tiştekî dibêjim. Erê tamam de çêke ha pêşî te keyî li vir. Caxê li vir. Ka Knoblauch. Ha ew jî lazim e. Ja. Knoblauchê min bi navê Xwedê ev hene. Xêr e înşallah. Ava basît e ne ji ber ku têkê galonekî de navê çiya têxê galonekî bas e. Înşallah galonê min hebin ji penîr re. Ich will aber auch ein kleines Glas auch machen. Yaw na tenê galonekî ha vî dagire. Na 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 bawer ke. Yaw bawer ke ez nahêlim tu ji vî pê ve çî Anê mey va tişta nebêjim. Cî lê bira subhanallah. Ez ez û te em ez naxwazim da em verstehst du? Me ew jî direydin. Bê neştexle nerê xwedê behsa me bi ser ya wa dikevê. Me dibêjin û hisa we tê. Ya aslê îro zî çime kereng e. Ema bi rastî me telefon dawa go wela niha nêrin heftiya werî. Şela heftiya werî go Xwedê bê herê û kereng werin. Em dîsa kerenga kesekî li Almanya kereng berî çê nekirin. Mudo. Erê erê duwastî ev. Xwedê yanî ji ber wilo înşellah em diçin vê we bima welêt dîsa bi Xwedê. Ne hewce Anê hene welêt wir haben kerenga. ja alles. Du willst gereng, du willst banî, du willst keine Ahnung was. Ê ew tiştê me yî berê ne. Oho. Wela. Ez xwarinê Elmana çêkim, xaltîk dibê ê lao ew qa xwarinê me ne tu çima yê Elmana çêdikî. Anê. Em wan nas nakin, Ya yê me dê. çêke. Goz yê me çêdikin, dibê çima tu yê xelkê çênakî. Ê yanî ez ji ku zanim we jî dikevê heyrê de xwedî. Ya. Îma man bleibt im zwischen. Anlamadım. Yanî man bleibt zwischen zwischen also kurdische und also andere internationale. Ez fêm nakim, ich weiß nicht was du sagst. Ya erê Anlamadım. fêm neke xem nîne. Ne hewceyî fêm kî. Jetzt Knoblauch. So. Zê xwê li geyayê xwe kim. Ber ku geyayê xwe bi kelê nekelênin, tahmsar çêdibe, nexweş e. Şşş! Wada nexêda. Yok Xwedê, bila xwe nabekin. Anne, sind die nicht deine Babys? Ne bebekê te ne? No wala ne bebekê min layê te bin. Bêjê û Xwedê jî. Anne me got pîreka me hebê tiştekî nabêjin got. Erê niha wê jî bînin. Jetzt Blumenkohl. Einfach ein kleine. Git wesfê xwe tê tê nims kevê law. Wesfê xwe neda yê yê wesfê xwe dana gelekî nims ketine. Anê, Wala kuma. Xwedê wesfê xwe nede çêtir yanî ji te re bixêrtir e. Xwedê yanî ne ji ber tiştekî. Min re benê ava wa sor çêbû. Ava silkê min xwe das ist ne rot. Rotê Wasser. A a hûr hûr neke gelekî. Bila ew pê ve bê çima tu jê dikî? Xwe ew der xweş e got kizdê. Qoratê wa xweş in jê neka. Biya min nakê mey ez dibêjimê de jî li min a Anne lass mich doch mal bitte machen wie Weke ich. zaroka got min ho pê re biştixlê û serê xwe jî ji min we neêşênî. Dewlo dibêje min. Ez şey ich sag nix. Bir şey demiyorum. İstersen bêj tanê de. Yani. Yani. Ihr könnt benutzen was ihr möchtet, Gemüse eurer Wahl. Keine Ahnung, Rotkohl, Weißkohl. Und dann hemû tiştî çêkin, gelem, bacan. Gelem tirşî heyat e Mudo. Ew rast e erê. Bêje kelem ji hemû tiştê tirşî de xweştir e. Yanî ez hejê dikim tabî bi her însan ne weke heve ama ez bi rastî gelekî ji tirşî kelema dikim. Te hîç tirşiyê min nexwar. Ich bin enttäuscht. Erê bi Xwedê. Hîç bi navê Xwedê ew tirşiyê xwe dixweyî. Tu tişta dibêjî ama te wilo nakî. Ama me vê zanî ez tiştekî bêjime te tu yekî terzî. Erê erê ez tam. Zanî çima bê? Ka bêje varum? Nein ich ich sage ich frage nicht warum. Nein sag mal çima bêje çima. Çima? Çima zanî çima? Çima? Ji ber ku tu tişta min ho distana tirşî çêdikê. Tirşî distana xweş e. Kî wilo dibêjî? Ez dibêjim. Ama wilo ya. Nein. Her tiştekî min niha got min got wextê wa heye. Min ho distana tirşî tirşî wî wextî xweş e zelate tehmsar e nexweş e. Ama havîna zelate xweş e tirşî nexweş e. Ê tu havîna tirşî çêdikî hîç nexweş e. Na na ne havîna. Cêm cîlka xwe jî şewta bi xwe Ich dike. verstehe meine Mutter einfach nicht. Kêliya dî bi êgir ve bi ser. Anne bêjê richtig schön euer Verhältnis. Wir streiten nur. Cê ava silkê min sohr bû rebenê. Zeig mal. Ezo das ist ne rote Wasser. Bêjê wann heiratest du denn? Wela Xwedê zanî. Nur Gott Ew weiß. qismet û nesîb e. Nur Gott weiß. Ya. Ich weiß Xwedê es nicht. yeke şîr helal bi ser te ve bikê Mudo û Xwedê te poşman nekê Rebî. Ich hab me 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 yek şanî te kir îro te. Û yê ku çê nebin wa şanî min dikê û yê ku çê dibin ez dibêjim dibê ne. Ew hele hîç olmaz û Mudo. Çima? Ew ne yeke li derba me bû. Min wê li derba xwe bînî gero. Yanî. Anê hemû bûna kexpik. Yî no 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 heşay Zilam jî û heşay pîrek jî. hazira no çima tu lo dibêjî bê Ji çi xwe got dibêjî. va heyta. Na me ne va hayte çima Xwedê tu lo va hayta. dibêjî. Ya anê me va. Ber qemera bê çi Ich dibêjî. bin 23. Anê ev xeyar irgendwie komisch e. Ja echt. Mey dibêjî ist so. Ist nicht so, man sagt nicht bei jeder so. Însanên jî hene wela çima yanî ji hazira zêde nakin. Keçik in jî, keçik jî û çima yanî me xelkê pîs nekê. Me çi ji Ne ez ew her ne kes ku mesela kefîlê xwe. ez ew ne mesela ez Yanî xelkê pîs ew jî dibînin çi çi ya, em jî zanin çi çi ya, her kes ku çîka xwe yanî. Man muss Wahrheit sagen. Du verstehst das nicht. Ev ne mesela Wahrheit Mahrheit ye. Cana me her tiştî ji pêl her kesî ve nabêjî. Ach Anja. Meine Mutter werde ich auch nicht verstehen. Du bist eine Frau, ich werde dich nicht Erê temam verstehen. egal min verstên neka. Erê ez te verstehen nakim. Bêjê deine Mama ist toll. Stress. Nur Stress. Erê bila ez şitres bim, ku ez şitres bim bila ez şitres bim. Hûn şîretî qenc li hev dikê ma ne şitres Ez e. verstehen nakim, warum machst du nicht den Schi? Heyata zanî. Kuk maldasî sirzo ava wî em karîbû hevîrekî xwe pê bistirin meqernan pê çêkin bi xwedê. Zanî kuk mal xotê vasa. Mû do dikarî vexwê min heyata zanî ava vasilka. Asna hemû xwînê çêdike ya eva tiştê halo sor. Avê sor piçekî ji xwînê re gelkî qenc. Bêje was ist los Tante? Ne tişteke. Ega em vê qonî enîsî bigirin. Ya. Anja fna basa. Kîjan? A a tfol bike basa. Ha nexwe va xeyarê xwe. Ba ya ya ka piçûk. Basa. Ane ka bitte ya ka piçûk. Em ê xwin du weißt wir essen Turşî. Wir sind Kurden. Ich verstehe nicht, warum machst du nicht eigentlich Turşî? Êna ez distana tirşî çêdikim min niha gotiya. Fêhm nake Xwedê jê razî bê mod bêjî jî. Du bist kurdische Frau, du machst nicht Turşî. Ich hab jedes Winter mach ich Tirşî, aber nicht Sommer. Ja. Doyayî me me ema zanê zê çi pîvazê xwe ji ba qonê pîvaz na danê pîvazê me maşallah ji Xwedê re danê pîvazê me har bûne. Ev di şeva me dixwin jî na mot. Çiqa rexlin şevî dî cîranê me û hatibûne mala me maşallah em balqonê rûniştin digo ay digo çiqa xweşik çêbûne digo bi qedrê Xwedê hê me yê xwe neçandine. Min got wela me em yê xwe dixwin û hê neçandine. Erê bi xwe da tu zanibî min maşallah çi jê hatî me. Erê min negot tu ne jê hatî. Verstehst du was ich meine? Ya wê rojê hevaleke min Alman heye got Meyrem got çiya Umut du musst auch zuhören. Ez go go Umut tirşî çêkiribû ema min jê tam fêhm nekir ez jî dixwazim çêkim weke wî. Min rabû min jê re bi deva resept got divê tu lo genna û xweşik bêjî. Digo Umut hat ich hab nix so verstanden was er genau reingetan. Rabû min got ka hêde bisekine ez ê bi wesa pêştir şiyên. Min jê re şiya vî de çêkiribû bi navê Xwedê. Got min daniye kêla ez nizanim vê heftiyê zê bînim ka bê ma min got yê heftîkê bihêle bixwe. Min got sê çar roja bihêle bixwe tu karî hûn bixwe. Ka ez mezên ay xêr înşellah. Min got ka yê çi bêjê ka yê bi ma xweş e nexweş e. Yanî min zê elman bîle bi Xwedê tiştê me çê dikin. Tirşiyê dîtibû digot ji min re gelkî wilo çîk hat enteresant hat ez dixwazim Probieren kim min jî min got êce got ma çi û çi min gotiye ji te ji xwe re xeyara tu çi bixwazî çêke bikire vêca min jê re şiya digot min çêkiriye. Hier, eingelegtes Gemüse, tirşî. Bi rastî tirşiyê Umut yanî henek ji nav derkevin yek û yek e. Blumenkohl, Gurken, Navê xwe dî zanî tirşîkekî çêdike te'ma wî hingî xweş e hûn jê çê têr nabin. Em ê bêjin fleißigste Mann, den ich je gesehen habe. Wî dibêjî xwedî nizanim ji ku de xwedî tu li mala me ba te odayî dîtibane. Fleisika. Meine Mutter ist da Ja. anderer Meinung. Mayê fleisik wilo na. Şilon. Fleisik ne sere sere çi bin re jî çê dikin. Yanî pêşî ji oda xwe însanê fleisik muhibbeliya. Tu çê mala hineka go mala paqij bê dizanê ew pîrek paqij a. Anne me dibêjî Wie hast du deinen Sohn so gut erzogen? No no Umut baş Wir sind Kurden. Elhamdülillah. Yani Ich elhamdülillah. zeig jetzt, was sofort reinkommt. La ev hal bê ne halê xirabtir bê. Warte mal. Ha ava wî genaw bêje wilo taqine wilo fêhm kin feqîra gelek insan zû fê hêdî hêdî wilo ecelê neka. Andere Männer nur draußen unterwegs und würden niemals was zu Hause machen. Arê xwe saet arê xwedê zanê xebera te ya. Carekê hineka ji me re yas kir digo mut pîrekî ye. Min got bila ne eware bê ber pîrekî bê. Ji ber wilo ya zarokin hene şev ro diyê wa li wa digerhin telefona tu li ku yî tu bi kê re yî tu çi wekû dê tu ji ku hatiya. Wexta wilo ye bila pîrekî bê li arî însanê arî diya xwe û bavê xwe bikê bila bila heft pîrekî bê. Also weil er macht für ihre Eltern. Anne guck mal, Ja. ich guck so viel YouTube, TikTok, Instagram, so viele Männer kochen, Ja, genau. helfen im Und Haushalt. tiştekî nabêjne Nicht nur wa ich, ama ew sehr viele. pîrekî ye. Genau. Sehr viele. Alle Sterneköche auf der Welt sind Männer. Genau, hûn çin restoranta Restaurant. hemû zilam dişixulin înanin û hûn îro dibînin di TikTokê, Instagramê, di YouTubeê de hemû zilam xwarinê çêdikin. Ew ne pîrekî ne me got Umut xwarin çêkir, Umut Kurdê me hemû wilo gelek jê wilo tişta ecêb dibînin wilo înanin. Yanî însana hîç dinya nedîtiye ya. Anne me essig. Nê tu divê tu bipîvî. Pî tê bipîve. Mey ev ev resepta me qedeh. Man kann's leider den meisten nicht recht machen, das stimmt. Guck mal, für diese Ich bin aber Galon, nicht so. für diese Galon qedehek û nîv sîrke bixî. Qedehek û nîv. Also, So, ja. jetzt kommt der Sud, Essig. Aso, ama ev Têglas. jî heye. Ja. Ya, dên ji wê niha deyne vê deha pêşiya me ji vî re, ji galonê Pass auf. yê biçûk mezin re. Nochmal, ihr könnt einlegen, was ihr wollt. Ich habe jetzt hier Gurken, Karotten, Blumenkohl. Ihr könnt alles nehmen, ihr könnt Kohl benutzen, Rotkohl, Kohlrabi, Tomaten. Äh, Andi, was kann man noch nehmen? Yanî înan heta hemû tiştî fa bêje bê reseptê te yî Zwiebel hene gelek di YouTube qenala me de. Ich werd noch mal eingelegte Zwiebeln noch mal machen bei YouTube. Umut hat wirklich paar Rezepte Zwiebel eingelegte Zwiebel. Anê zanî çi? Ich mach anders. Ya weke xwe çêke tamam tu çêtir zanî yani ich will nix mischen nicht mischen machen. Kommt in Was meinst du? Ja, Essig, Wasser, Salz, ich weiß. Ich mach, Dermanê şekir tirş şekir. Also, Essig. Ênem got bibî Essig. An ich mach einfach Augenmaß. Îşte gelek însan feqîra bi Augenmaß nizanin. Das stimmt. Also tiştê tirşî ez pîvim ez vê daqene hûn jî genaw ji xwe re çêkin hûn ema Umut ji ber ku min wê wê hevala min a Elman jî got min ji Umut fêhm nekir min bi rabûm ji WhatsAppê jê re şiya. Ähm, ja warte mal. Ah nee, du hast mich verwirrt. Nein, nein, çêke hêdî hêdî wey bêhna xwe zarok e. Salz, K. Wey galonê xwe ji nav piya ha deyne vir. Ein Esslöffel Salz. Tişika ema. Genau. Noch halber? Piçikî dî erê. Belgo galonê mezin a yek Halber nîv noch? normal erê. Tamam. Dann Zitronensäure ganz Ama wichtig. yekî tenê. Wî vî yekî. Dann navakir. Tamam. Aynı. Zitronensäure. Ama berê Zitronensäure bide qemera da û zanibin gelek insan. Auch ungefähr ein Esslöffel. Tamam. Ama vêşanî wa de piçekî ha vê. Hier. Finden die eigentlich überall bei DM, May may. Şanî türkische Läden. Hêdî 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 hêdî. Ah nee, Leute wissen, was Zitronensäure ist. Feqîrê vê ca hevala min a Alman şekrê tirş kirîbû. Anîbû şanî min da digot Meyre ma ev a. Min got a min got te ji ku kirî hê wê dikîz de bû ha heqa zo enê Ja, grosê pak das gibt's bei DM. Genau. Vê wê ji demek ji Almana kirîbû min jî min got wela ez vê nas nakim min got em ji cem Ah nee, Kurdawa Zitronensäure, tênin. Cola Wada ja. Ha rê de wê na got na got ser yastikê got Zitronen Also Säure. jetzt noch Zucker. Müsst ihr nicht, aber ich mag's ein bisschen, wenn es süß ist. Wê yek û nîvê. Nein, ein bisschen mehr. So Tamam bas e. Şekir bas e. Zweieinhalb. Machen wir zweieinhalb. Gerek te ew jî biyê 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 dî pîva bane. Und? Gerek ew jî normal bi vî pîva bane yek bû. Şekir. Noch bitte beschweren. No lo ya sêva nexiyê. Ganz Nein. bisschen aber. Ka, wo ist? Ich glaube das passt nix Weißessig û Apfelessig zusammen. Ganz bisschen Apfelessig. So Ja dann mach das und du halbes das. Teeglas. So. Immer das steht da Chaltiki. Ser çava ich küsse deine Augen. Bejim Metiki. Gelek spas ser çavê min. Das rühren wir jetzt um. Bis sich der Salz, das Salz, der Zucker und so weiter aufgelöst hat. An den Brinjame. Unbedingt nachmachen. Schickt uns eure Fotos von unseren Rezepten, die ihr nachmacht. Ja, du hast gerade Foto gesagt, ich hab jetzt hate bîra min. Ya ji min re diho fotraf ser Instagram şiyandibûn keçikekî û xaltikê ciya min ji sewkê te yî xurma çêkirine fotraf ji min çiqa xweşik çêkiribûn. Got xaltikê çiqa xweş çêbûne. Meyzê saeta xweş rebî hûn ji xwe re ceribênin û bi xwedê tiştê got serêm bi wan nekevê ebeden ji we re nabêjim. Û bi rastî çiqayê wê jî xweş çêbûbûn yanî destê wê xaltikê sax. Ja, Turşî ist einfach, das stimmt. Man muss bisschen Ahnung haben, aber ist eigentlich einfach. Bi xêr înşellah. So, Anne jetzt, ganz wichtig. Û dikarin bê ava germ jî û ya kalt jî. Ihr könnt heißes Wasser nehmen, aber auch kaltes Wasser, geht beides. Ja. So, jetzt kommt der Sud hier rein. Ez va tiştê te bibim ji dolaba. Ja. Tiştê te lazim in ev hemû. Yanka. Rast ji me lazim a bila li vê dê bê aslina. Ka wê qethê jî Bisschen mehr te Apfelessig. Hä? So. Auf Wasser. Yanî Kamezi. Erîdin hayê av kevê ser de. Ya. Anê tişkî min şewtî. Êne niha ka pêşî ava wa ber dê nû dest birinca xwe ve. Ich mach noch Reis. Anja mam nein dike. No divê vêce tu ser tişa av kî. Okay, jetzt kommt Wasser dazu. Ya. Willst du kalte Wasser oder warme Wasser? Anne kalt einfach. Okay. Moment, ich geb dir. Deqekê. Abi ich hab verpasst, kannst du schreiben Salz. Was Ya meinst du? xebera wî ye yaske bi Xwedê xebera wa ye çêtir e. Was gibt es zu essen heute Umut? Ich habe gerade Hähnchenflügel mit Kartoffeln gemacht im Ofen und ich mache dazu noch Reis. Meine Mama macht noch Silk. So hier. Liebe Grüße aus Frankreich, Schwester. Oh ser çava ji Fransa li me digerin gelek spas. Jetzt Wasser. Bis einfach komplett auffüllen. Şêrê xwe pêşî bimirê. So ev. So tamam de devê a dar e. So. Deckel. Hêdîka. Çike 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 çike. Ya. Wirklich wichtig, ganz am ê av şêkir. Man gelek birde. Gam nîne gam nîne egal egal. So. Wichtig ist, kommt wirklich richtig schön zumachen. Hêdîka divê piçikekî halo bimênê sê çar Bisschen deqa so lassen. li navê çiya aso devê wê piçikek av lê kelo. Nein, du hast nichts zugemacht. Oder ist Wasser zu viel bisschen? Zu viel an. Neyse piçikekî zanî çima qelpaxê va galona kevê nava wa da. Ji ber lo divê tenê me ho hintik avê ha heta vê dê me ho avê bixiyê da. Ji ber wilo wilo çêbû xem nîne. Em ê kêlîkî dî dora galonê xwe paqiş kin çêkin wek em gotî divê ha halo du car sê cara hûn bi xwar û banî de bibin û bên da hemû tevlî hev bibê ew sîrka xwarê û ew nakê. Innerhalb von zwei, drei Tagen könnt ihr das schon essen. Genau ema tirşiyê we daîm divê di reşê de bê û di hînkayiyê de bê û xilas. Bi rastî tirşiyê Umut wek em gotî bêqisûr çêdibin. Niha bi xwedê şûşekeke wî hebû xilas bû. Ew dixwê tirşî bi rastî. Bo zanê kurd e. Erê çilo ez naxwim. Rûs Rûsî jî gelek tirşî dikin. Rûs jî tirşî dikin. Zanê çi tirşî dikin? Şebeş. Allah Allah. Erê. Û dengin tenê wilo lo ne. Yanî em ji me were tenê em kurd tirşî. Ew bacana tine tirşî basa min lo ne. Yaw cem me jî artiq Xwedê hemû tiştî dikine tirşî. Cem me jî heta bacanê reş dikine tirşî. Carê bi rastî însana nizanîbû. Em şevî dî ser wilo diştixilîn ya cîranê me ew jî li vir bûn. Digot carê berê însana bîra tişta nedibir gelek bi rastî jî bi rastî wilo dinya pêş ketiya her însan artiq hemû tiştî zanê û çê dikê yanî. Temam ez ê niha tirşikê ji nav pêy bi xwe deyîme vê dê pişt re ez ê lê hal kim. Ez dixwazim geyayê xwe vece biqelênim. Ya me silk kelandine me silkê min çiqa hindik in ya ama bes me ye bi xwe têz umut naxwê pîvazeke ma ez dixwazim pîvazê şîn jî ji barqonê hineka bênim ez ê tevlî hev çêkim bibîn ez geyayê xwe çilo diqelênim mesela min kelek dayê ji ber ku divê hişk bûn poratê va silka hemû nihirî dabûn bi rastî min kelek dawa bi ava xwê. Wezê niha hûn ê bînin ez ê wa çiloyê xwe çêkim. Ez geyayê xwe sureklî halo diqelêm yanî dayîm wilo diqelênim. Onê me hîrê niha çêkin me danê xwe min danê xwe keland bû kêliyadî he deqekekê zê şanî we dim ema hê av tê de ya. Ya me me hîr kelandiye hawnî bînin danê me çiqa xweşik kelî ya min saetekê keland du saeta danî wir keliyan çêbû. Asle got hot beroşa di dukliyê de ji xwe re gelekî bikelênê û ji xwe re bixê bozlikê de ez wilo dikim. Ez hero nikarim dan bikelênim wextê min nîne ji ber got ez ji xwe re ji pêşeş cara re dikelênim û ez dirabime ser xwe. Pîvaza xwe hûr kim pêşî. Baranê ê ya sankî dibêje dibêje ciya min jî wilo çêdike. Erê rast e ma gelek ez dibînim mesela mesela cîranê min ne weke min çêdikin. Ez dibînim gelek însan ne weke min diqelênin. Weke min gotî ema ez bi vî şiklî bi xwe diqelênim. Xwedê xweş heyat çêdibê. Heta mastê bi sîr lêkin çiqa xweş çêdibê. Roj xwe min hop mast çêdikê ev bede. Ka ez meqilkeke xwe derxim. Aslında meqilkê min hemeyê vê dê mezin in. Enî sîz yeke piçûçik ez yeke piçûçik bênim yaw. Meqilkê min vê dê nînin. Deqekê sekinî. Meqilkê min mezin yê piçûçik vê dê ne. Daye. Aslında çima vê de naqelênim ama bila ev bê çima bila ne ev bê. Lê di vê de çêkim bi xwedî. Lê di vê de çêkim enîsî. Tamam. Pîvaza xwe. Ya ev silkpar min ji cem cîrana xwe anîn, min kirine bûzlik, min kelandin, gelek dane min bi xwedê, min ji hewşayê anîn, min kelandibûn heta dihpêrekê min jî kîskek mabû min ew jî xilas kir, min got besa artix ber bûzlikan vala bê yanî havîn hat artix divê min ho xilas bikê wa bila wext tişta di bûzlikê de şeş heyva pêve nehêlin kev bila ku kevn dibin bi rastî jî ne qenc a. Tamam. Min guvaşt ema min gelekî ava wî hema wilo piçikekî min şil hişt. Min gelekî ziwa nekir. Min guvaşt ema hê piçikek av tê de heye. Zê qelênim dest me hîra xwe kimî de. Tamam. Dibêje bavê min çû rehmetê rehma Xwedê lê bê Rebbê me miriyê me tev de efû bikê û Xwedê Teala cihê wa bixê cinet Rebbî. Erê wela bavê min jî zû çû rehmetê ya wilo bi rastî min xêr bavê xwe nedît. Me hemû ji ber ku em hemû zarok bûn, em ji mala bavê xwe derketin, me mêr kir û me me wilo bi rastî jî em û em hatine Almanya jî ji ber wilo piçekî çîk jî mesafe jî kete ara me de. Ema bavê min hate Almanyaya berî wefat kê bi rastî min min çiqa wilo wextekî xweş bi bavê xwe re derbas kir. Sê heyva bavê muxtar bû, serbest hate Almanya sê heyva ma û çû. Erê bi Xwedê î de çû zaten rehmet kir û hê ciwan bû yanî hê bavê min jî ebeden hê heftê nekiribû jî. Erê wela. Hê şê henî hê emrê wî hema 60 û tiştek bû. Aslında xuya tirşî ez xuya qaya suyu dixim ê ji xwe qaya tuzu ema Umut ev ev xistiye de normal ev tirşiyê xwe wê xuya gir ya gir heye ya hani dijnê de xuya behrê xuya behrê bixine tirşî de înan tirşî bi wê bi wê xwê gelekî ema Umut vê dixiye bi xwedê nizanim aslında wî jî ya gir dixistiye niza çima îro nehatiye bîra wî xwe ji bîr kiriye. Neyse ez newên me bîrayî jê qerin ğem nîne ema go win çêkin bi xuya gir çêkin. Ya bavê min jî weke min gotî piçekî hê ciwan bû bi Xwedê nexweş ket bavê me. Vê nexweşiya qansêrê lê xist û bi Xwedê feqîro nerabû. Weke min gotî Xwedê Teala wa efû bikê Rebî. Înanin şeva ku ez diha ji bavê xwe re nekim nîne. Ji ber ku hîç bavê min rokekê dilê me nehişt. Em 12 xwe bira bûn. Em di oda de mezin bûn. Rokekê ji rojê Xwedê ebeden min nedî bavê min me de xeydî, me jî biyayî dikir em her bûn bi rastî jî em me weke wa dikir yanî ema wa jî hîç dilê me nehiştiya. Ji ber wilo ez bavê xwe bi rehmet la ez wî tênme bîra xwe bi rastî jî hîç wilo ku ez bêjim bavê min rokekê dilê yekî ji me hişt me de xeydî xebereke nexweş gote me esla na. Temam dekane were vir piçekî wara biştexila îşê min piçekî heye. Anne ich mach jetzt mein Reis. Erê Esma bleib da Esma. Ich mach jetzt mein Reis. So ich hole mir ein bisschen Zwiebeln. Zwiebeln? Ez dixwazim hineka şêr jî bixime navê gerayê xwe de. Ya. Oh Ema he ku em hol ber destê xwe wa biçênê ne xweştir e. Umudo. Yanî mesele ka min Xwedê pîvazê me ya min çiqa rexn in, çiqa xweş in. Min li barqona xwe çandine ya hûn dibînin em heyvekê wa dixwin ya. Ma weke wa qerqotê qawifa ne. Heme hişkolekî ne yê qawifa ma çiqa taze ne Xwedao min ji wa têr nabî. Ez ê wa jî xime nav geyayê xwe de. Em ez dixwazim wa paqij bikim û bişom. Ich mach jetzt Reis. Ich muss mein Reis waschen. Ama min çiqa dixwest ku Umût jî bavê min dîtiba. Û bavê min yekî li gora serê Umût bû. Navê çi ya zarokê min nedî Umût dî ji xwe bavê min dîtin ama Umût bavê min nedît. Umût du salî bû bavê min çû rehmetê. Rehma Xwedê. Erê bi Xwedê ya. Yanî min çiqa dixwest ku te bavê min dîtiba. Bavê min yekî gelekî di wê bolgê de bi nav û deng bû, hingî taze bû. Gelek bêjen bê tu li bavê xwe hatiye bi rastî ji tebîet ve ez jî loma. Xêr e xêr e. Anne şortî. Bêhna şîîrê te hat rebeno. Hûn bînin çiqa xweşik nazik çêbûne ya. Maşala vêga dane xwe har bûne. Pîvaz vêga gomor çavmiçkî pîvaza biçênê çêdibin. Ha hûn dibînin. Ev beden hingî rexl in û hingî hûn dibînin. Ma weke wayê qawfan a. Lo rexl xweş. Kêfa min tê ya mal qawfa nînin pîvaz xwedê zehf in. Ema ne go ji ber go nîn ez wa diçênim. Kêfa min tê wilo mesela tu zanê te te çiya çandine xweş e halo rexl in ber destê yekî ne ma çima? Temam dekane divê ez pîvazê xwe vêce bişom erê piçekî em têlikik ji wir rabûwa feqîro kete destê te de. Av kelî. Çikî bêna ha halo ser me qilka min qirko telefona te ji vê dê de nekevê. Na na nakevê. Yanî ez bê guhdar be dibê na na nakevê. Neka kanapê min. Firnê geş neke ya dê bere kêm bê. Tamam, pîvazê xwe şiştin tepkên piçikî ya ba çika lê kevî ez ê tepkê xwe şom. Tamam. Xuya xwe tiştê xwe jî lê ke bide. Tamam, okey. De kas pîvazê xwe jî vêca hûr kim. Ya ez dil nahêlim wa hûr kim. Ji ber ku ev na bi rastî ev pîvaz gerek miho xav bixwî. Mudo. Mut jî normal kêfayî tê ji pîvaza ra me. Çi ama? Yanî va ara pêjna te nayê nabî ka pîvaza. Rêşa tirşî? Erê tirşiyê te heye ji ber bo. Erê. Ama îro ez li pîvaz çûm. Way baş e wela. Gotin bihêlî ji min re. Min zê hêlim çima ez nahêlim zê çim çinim a barqonî tişiya. Zaten zê baqekî şîva me re jî jêkim min ev ji nav geyayê xwe re çêkir. Ha halo ji ber ku pîvaza hişk tenê di geyê de nexweş e. Ez dixwazim min xwest ku yeke şîn jî pîvazê şîn jî tê hebin. Tamam. Okey. Va ji me çikek pîvaza min e hişk çêbû û nûka min ev berdayê bila çikek ji ber ku ev req li nivêga çêdibin. Tamam. Zan carê tê bîra min ciyam wa pîvaz diqelandin li welêt hêk bi hêka. Yanî hawe pîvaz qelandî hawe xistî nav geyê de hîç ferq nîne bi rastî jî. Erê bi Xwedê gezûntin jî wê mo bi xwe diçênê heyatin ya pîvaz bi rastî jî. Tamam. Te ka ha ber çê bêzê vêca piçikek ava bacana û dermanê germ û xwê û hêkekê û î dezê geyayê xwe berdime navî. Silkê min weke min gotî hinek sohr bûn hûn dibînin. Silkê sohr min hîç li welêt nedîtibûn. Yanî ca me nizanim ciya min wan nediçandin nizanim heke niha biçênin. Ema berê min bi xwe nedîtibûn. Tamam ha halo nîbînin. Ya geyayê min ziwa ya ez ê yaxeke xwe derxim bi rastî jî. Tamam ji ber ku hêk jî wê keviyê ya. Zanîn hêk rûn dixwe xwê. Tamam. Ha halo. Û îda me dest bi mehîra xwe kin. Mehîra xwe me zê xeyar xime nav de. Ez bê xeyar ti cara mehîra xwe çê nakim. Ez xeyar dixime nav de û ez sîrê naxime nav de. Normal sîr dikeve nav mehîrê ema ez bi xwe naxime nav de. Yanî îro ez naxime nav. Hûn bixwazin ji xwe re sîrê jî bixinê gelekî xweş çêdibê. Tamam. Mûdo tiştê xwe çêkirin baz da çû. Ew îşê wî ya. Ez bê bielme wilo dora xwe jî bide hevdu. Mesela nadê hev dibê elaqê te jê nîne niza çi ya. Ez ê çêkim. Got dibê ka tav de dibê ka nû dibê ez ê çêkim. Ez û cîrana xwe çûne qawifê firaxê wê nîvî bi min re hatibûn û min rabû telefon dayê min got min got firaxê te hinek digot erê bi Xwedê xem nîne digot heta ka erê bi Xwedê. Doch, doch, da kommt natürlich Pfeffer rein. Aber gleich, pêşî divê pîvazê min sohr bibin nûka. Muss erstmal Zwiebel bisschen braten. Cemala me dermanê germ û qerabîber Go nekevê xwarinê me ebed ez nikarim wê xwarinê çêkim. Yanî ji me re bû weke ededê aynê aya û tomatin ma umudo. Aslında bexdûnis jî di nav geyayê qelandî de bexdûnis jî gelekî xweş e. Ema bi Xwedê niha ji ber ku dora min gelekî gêre ya Ez bexdûnisê heta ez derxim û bişom û hûr kim û ez wê naxime nav de. Ema ku hûn bixwazin baqek bexdûnis jî bixine geyayê xwe gelekî xweş çêdibî. Hineka me Zo, piçikek a me hindik ya ez gelekî ava bacana di geyê de hijê nakim. Ema heqaskî piçikek. Ne nîvkek jî ye ji xwe. Ta ji min re çî biderxelo? Was? Pefa û şîrî Ah nee, Pfeffer, Pfeffer. Pfeffer, Pfeffer. Pfeffer. Carê min digot Pfeffer. Sag Pfeffer. Pfeffer. Mach bitte Pfeffer für mich raus. Salz ist hier, xwê li va ye. So. Kommt jetzt Eier. Kommt jetzt Zeig Eier. mir doch mal dein Essen. Ich verstehe nakim ya. Ê ne dikevê bara va feqîrê ha dehlê hawlo. So. Aya va çikî pêşî aya û nûzê dermana Zeig euch mal meine Chicken hier. Tamam. Qerabîber. Dermanê. Auch gleich fertig. Fünf Minuten anne dat jungle klas. Ê baş e mana te ava. So dermanê germ derma ev derman ku li mala me nebê ebeden ez nizanim xwarinê çêkim. Hingî tehma xwarina zelal dikê, xweş dikê, çê dikê û weke min gotî ku ev cem me nebê hîç niza xwarinê çêkim. Ne hewceyî aslında ez gelekî vê dixime xwarina ez ava bacana naximê de. Ji ber wilo gelek cara jî ne hewceyî ava bacanayê jî gon bixinê de ji bona sorbûnayê û rengê wê. Tamam. Yaxam dîse hê piçikî tamam noka besa. Ha nû weke dilê min çêbû vêca ka xwedêkî me li geyayê meyzê ji xwe Li heşwa meyzêne çi xweş çêbû. Ez ê vêce geyayê xwe berdimî. Geyayê xwe halo ji gulokê vekin. Gulok bû ji ber ku min min navê çi guvaştibû. Heyat çêbû. Ma weke goşt û girarê ye. De binên bixwin vî geyayî. Heyata. Hûn dibînin heyat çêbû. Temam ha meha hal ku piçekî nav hev bikevê bas e. Helo ser çava hûn bi xêr hatin herzlich willkommen. Maşallah me yê min digot qey hindik geyayên baqek bûya hindik bû bi xwedê ama maşallah meqilka min tişşibû. Ya tu birçî bûyî dîsa ya Rebî yê birçî bê ber were mala me bi xwedê hîç bê xwarin namênî ya Rebî. Umudo diçê kûdê gone li malê xweşik xwarina xwe têr bixwê ebeden naxwê. Ya ema wilo ye gom ho diçê kûdê bi rastî jî mesela gom diçine daweta gom tê mêvanê min ji xwe re weke taştê dideynin. Aslında ne ku xwarin nîna ema nizanim ho bêhtir li mala xwe rehettir e, ho bêhtir serbest e. Naxwe elhemdile ne ku ji ber ku nîna. Tamam. Em ê geyayê xwe mirînin. Aha geyayê me halo çêbû û sax. Ev beden ha super çêbû lo şil heyata hûn dibînin çixa xweşik çêbû. Ev brot das man kann mit nur Brot essen diese essen. Tamam ez ê vêca meqilka xwe ji nav biyê xwe vê dê lênim ez ê dest bi mehîra xwe bikim. So jetzt kommt mehîr. Ev zerka min e. Ev jî danê min e. Danê min. Danê min. Min şişt divê divê hûn ji wê ava germ hûn bişon daqene bi cemdê yanî germ e ji ber ku min qet ji ava cemdê şişt min got daqene bi cemdê. Tam min ji xwe re ha vaye. Temam. Û xêra min. Jarê min hêka xwe anîbû di ew ka wê ji min re bixe bûz dolabî lo bi xêra xwe. Anî. Xeyalê xwe jî rindê nekin yê go hûn bixine nav mehîrê de. Ha halo gon kêrê hûr dikin xweştir e te'mayê. Anî guck dir mein Essen an. Ser çava hûn bi xêr hatin gelek spas. Anî me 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 öl. Çênebû kî hê? Çilo çênebû? Mino piçikî wa bi qulbê rexê dî careke dî noch einmal kannst du in Backofen. Guckt euch mein Essen an. Çilo çêbû? Erê heyata destê te sax bê xweş çêbû. So. Ev yan îro me gotibûn tiştekî çênakin. Te ha car û. Welê Xwedê. Got bêm tiştekî çênakin zanibin wê rojê sê çar xwarina bi çêdikin. Û got bê me tiştekî çêkin hîç xwarinê me nexweş çêdibin. Yê nebê Xwedê bidê wa jî Rebî. Amîn. Înanin hemû te'ba me ya û tişka me ya. Yanî tiştek rûniştî nayê mala min ho. Tiştek rûniştî û razandî nayê mala min ho. Kesekî rûniştî pere qizinc nekirina. Ev hemû emekê me ya, hemû xwêhdana me ya, hemû te'ba me ya. Înanin em nasekinin şev û ro, em ser piyana. Ji we were tenê ew li ber qemera vê gawir bi ji xwe re xeriqîne. Nayên. Ne wilo ye û hûn pişt qemera nabînin ji ber ku. Zoleka. Destê te sax bî. Umûd jî wilo înanin. Yanî feqîro têr naron hê go rûnê. Em yanî ji ber wilo yanî însanê bikê dixwê jî yanî. Xwedê tûj çêbû. Xeyem tûj tî tûj nekê lo Xwedê ji te razî. Ist bisschen scharf geworden. Erê na wilo bi rastî jî niha hinek dibêjin a çiqas ji xwe re xeriqîne wê qa xwarinê çê dikin û ma kî dixwê û ma niza çi ya hûn wilo dibêjin ji we were ku em her kêlî xwarinê nayên ne û hûn wilo dibînin. Ema înanên em ji heftiyê heta heftiyê tenê em weke we şîva xwe çê dikin. Her pîrek li mala xwe şîva xwe çê dike. Ka hûn jî her şev şîva xwe bigirin bixine qemera belkî ez jî bêjim a rebenê varo xwarinê çê dikin kî dixwê. Ema ne wilo ye înanên hûn pişt qemera nabînin û em ne her kêlî xwarinê çê dikin. Yanî em sebt û lehda axleb vîdyoyê xwe çê dikin. Ha wekî dîmcana TikTokê wa di tiştkina şanî we din ew şîva me yî normal e. Mesela û ema weke min gotî yanî însanê bikê dixwê jî yanî dibê bixe zehmet bixwe ne'met yanî kesek ya yê razandî înanên kî razhayî çi jê re hatiye kî rûniştî çi jê re hatiye. Tamam. Tamam, vêca zanê vêca ez ê çixime nav de. Pêşî xwê dîsa xweya xwe bi darî çav diximî. Go qelê bê piştrazê çêkim. Yaxa zeytûna kanî ha va e. Bikim biceribênin heyra. Yaxa zeytûna. Normal hinek ni'ni' ji keviyê de ema ka hêde goz bêqey ni'ni'a me sankî nebû. Heke hebû ni'ne jî dikeviyê û heke bi Xwedê ni'ni'a min nebê yanî ez nikarim tiştekî bikim. No ni'ni'a min zanim îro ji bîr kir ez bênim Xwedê ni'ni'a min ma nîne ema ni'ni'ê jî bixinê yanî mînse mînsa trokin jî ya di ya taze jî hûn karin hûr hûr kin wê jî hinekî bixine nav de. Û mastê me ye, ne tiştekî diyanî. Deqekê. Ya gelek dibêjine min xaltîkê çima tu mask nameyînî? Aslında xebera wa ye. Ema bi Xwedê carê bi berî niha min mask daîm dimeya. Ema înan ez nema digihim ya. Piçekî em dişuxulin û em vala nabin. Ez bi rastî gelek caran maskê hazir dikirim. Ji ber wilo xem nîne. Canan ho çê jî dikêm, ho dikirê jî tiştek nabê. Ya min ev mast ter zanîbû. Ev mast rehne wilo weke qirêma ye. Ema ez ê wî jî xilas bikim ber nemênê. Halo. Tamam ez ê niha avekê îde lê werdim. Û ez ê piçekî suzme ez ê suzme xime yanî yê yê li kîskirî. Ev hişke gelekî me qaliba. Tamam niha basa. A mehîra me jî halo çêbû ebeden. Ya min xwest îro mehîrê çêkim. Xwedê hate bîra me. Min jî got îsal hîç me mehîr çênekiriye hê. Û havîna em her şev ji xwe re çêdikim bûzê dixine nav de heyata. Zerka min piçûçike sankî. Ya tê bîra min li welêt ez zarok bûm tapançî li cem me hebûn. Ez niza tê bîra hineka nayê bîra hineka. Digot nava tapancî yanî dihatin nîskê me ji wilo emele dihatin. Mesela me bêjin pêşeş zilam bûn. Dihatin weke heyvekê dimane li gund. Mesela me bêjin taleya te dikirin bi heqê xwe feqîra. Tê bîra min ya bi legena mehîr dibirine nav erda ji wa re havîn bû, kel kela nava rojê bû û înan in wilo tê di hafizan de di serê min de maya. Ha halo bi legena mehîr bûs dikirine nav da digot em ê bine ji tapançiya re. Yanî meyzine ya ew wext tê bîra min wilo çiqa xweş e bi Xwedê. Erê wella. Çima ev xistiye devê vê hemû masta. Dibêje wela tu piçekî du bîsû şipê digevordin. Me geya qela, me mehîr çêkir, yanî me gelek tişt çêkirin ema hinek ji we nû divekin qemera û hemûyî nabînin. Dora me jî gelekî lewitî bi xwedê li qisûrê nemeyzênin. Ema got di qemera vekirî bin çekî zehmet e û ema înan saeteke ji min re piştî şîvê ez xwe didime hevdû îda. Heyat çêbû me hîra me. Sîr jê kêm e ema weke min gotiye sîrê îro naxme nav de. Zo hê tîre zî hê av nedîxme nav da. Zo tas vas. Hûn bînin hesanî çêbû ebeden carê danê xwe şeveqê lêgir kin nehewcê hûn gelekî bikelênin jî ku hûn nîv saetê bikelênin û saetekî qelpaxayê bixine devê wê di nav wê avê de danê we dilimhê dikelê. Yanî ku hûn bi wext çêkin ne hewceyî hûn li ser hewa gazî bihêlin jî. Ev beden hedê xwe di nav vê avê înan belkî min nîv saetê nekela ber ku min zû lêgir kir hê saet 12 bû min lêgir kir û min enfaq bin mira min danî wê dê. Hemû min li meha çêbû. Tamam çiqa min hot tişt bi wext tiştê xwe çêkê wil qasî Baş e. Tamam me hîra me jî xilas ta û nî dibînin. Zanê me hîra me heyat çêbû bi xwedî. Ez bê qey reş e û tam. Diya zanê çima reş e li cem me. Sarımsak özellikle koymadım bugün. Yani isteyen zaten sarımsaklı güzeldir. Ama ya eşim sevmiyor. O yüzden inan ki koymadım bugün. Yani bazen koyuyorum ona da söylemiyorum ama fark ediyor hemen. O yüzden mecburum min nexistiye de xwedî. Tamam. Xilas vêce îşê me. Em ê rabin dora xwe dine hevdû. Asla çima ez bûz nê naxme nav çiqayê xweş çêbî. Lê îro sare ya piçekî îro ne sare ama dinya tarî bûya ev beden wê baran ê ba heta baraneke wilo şihil wê ê wilo beliya hewa beliya. Erê bi xwe divê cîranê me û çûne çûne bexçe vêce. Vê digot em tu jî were min got nola ez îro nayêm ez ê vîdeo çêkim nikarim. Çûna mezraa xwe, çûna mezraa xwe digamê goşt birêjin. Talî eyne diqê goşt nebirin jî digoyê baran ê bi xwedî çûn nizanim. Min got tewa herin ez ê belkî piştî jî vê li pey we werim. Û ez bi wan re neçûm. Ya erê bi xwedê ya carê tê ji ber ku mehîr got tu dibê mehîr bûz tê bîrayekî. Tê bîra min li welêt lo. Ama li welêt xeyar nedixistine nav dil cem me bi xwe nizan derî dî nizanim. Cem me tenê mast bû, bûz bû û sîr bû û dan bû. Ne tiştekî dî bû. Ama îro îşta em nehinê dixinê yaxa zeytûna dixinê em eşkuza o yanî forsa me. Yanî va îştem va tişta dixinê he. Ama meyzêne bi rastî jî gerek asmem hot ya orjînal dane û masta û sîra. Çi çi dibêje tayik çi em fêhm nekir bi xwedî. Dinya tu bi xêr hatî şev baş canê. Tu tu piçekî dereng mayî wela me geya qela û min goşt bi çêkir, birinc çêkir, mehîr çêkir. Min ji pê li we ve geyayê xwe qela min kela min. Ha mesela geyayê xwe jê vê me cem wa. Ha min viya me silk me silk kelandin me qelandin çi xweş çêbûya geyayê me. Îşev şîva me axleb ev ev xweş e. Bi xwedê yanî piçekî me çavê me wilo niza çima nema Çê got li her derî dimeyzên çavê min nabînê. Tamam. Yani şîva me ya xweş ev e geya ya. Me silk wek em gotî me ev jî bi xwedê min li barqona xwe çandina ama çê nebûne lê min ev ji cem cîrana xwe anîn bi rastî. Cîrana min di hewşayê de gelek hene. Cîrana min yeke tirk e ya çiqa qenc e bi xwedê. Bi rastî gelek tirk li vê dê cîranê me ne yek ji ya dî çêtir e bi xwedê. Bi rastî ez gelekî hijwa dikim ew jî gelekî hijmi dikin ev 26 7 sala yenî ziwanas dikim bi xwedê zanin ez kurd im zanin ez ji ku me elîkum eselam ser çava hûn bi xêr hatin. Û ev beden bi xwe hîç wilo rokekê ji rojê aha ta dixeyidin dibê meyren dibê niye Türkçe konuşmuyorsun biz de anlamak istiyoruz. Ez bê bi xwedê ez yanî nikarim tirkî û elmanî û kurdî tevlî hev kim. Yanî ji min nayê bi rastî jî sê zimana. Erê bi xwedê yanî ew jî dimeyzênin înan kî. Ez wê rojê di ber maleka cîranê me ne ya ew jî. Ez meyza ew pîreka xwe bi min zilamê dibêje roj baş. Wî min halo meyza min got roj baş abê. Dibê ya dibê abla bi şey soracağım. Min got sor abê. Dibê ya dibê ne demek roj baş sen hep videolarında önce roj baş diyorsun. Min got valla roj baş yani iyi günler demek. Vê ca digot aman çok güzel söylüyorsun. Erê bi xwe dêya meyz wilo hefeq ew jî li me dimeyzênin înanin. Ama xwezî min her sê ziman jî ştexlîbana. Înan kî erê bi Xwedê yek bi Xwedê yek ji însan hemî ser insên dimênê. Got tu qenc bê înan însan ji te re qenc in. Got tu ne qenc bê înan kî yanî a 1% belkî tu qenc jî bê ew ne qenc bê ema hemû ser insên dimênê. Erê bi Xwedê ji ber wilo ya min got te wa jî min got ya min got min got Kürtçe benim ana dilim olduğu için yani ben videolarımı Kürtçe yap, yapıyorum. Go yok iyi yapıyorsun go çok güzel. Go ama hani keşke biz de anlasaydık. Yani feqîra tiştek negotin ama min zî ne yani pane bi xwe hiç nexeydîn bi Xwedê zanin wek em gotî em Kurd in jî ebeden yani hiç feqîra wilo mêlê naxine insana da. Erê bi Xwedê. Û insanê qenc bê em jî hijwa dikin. Bêja, bêja pirsa te çi ya? Dinya tu çi dixwazî canim? Bêja. Dibêjî ev pelê zincîra te çi weye dibêjî çi çi min fêhm nekir. Pelê zincîra min xweşik e ji îşev bi bêde vê zincîra min dayim hûn ê Instagram de bînin. Bi rastî zanê tiştekî ji we re bêjim ya dibêjin ya heft cara li mala xwe bigera. Nûka gunhê însana ji xwe re be. Gerçi min gunhê kesekî ji xwe re negotibû kesekî diziye bi navê Xwedê. Ama min min nizanîbû min kiriye ku min digot min winda kir niza. Ev zincîra xwe min li hemamê kiribû derekê û û bîrden salekê ev zincîra min winda bû. Di heyatê de jî heft sala fikirî ba bê min xistiye wir de nizanî. Derek bû, çekmecekeke piçûçik bû. Ya wê rojê ha roja dawetê em ê çine dawetê. Niza niza ji ber çi min ew der vekir. Ez meyzê min got zincîra min î di wir de ye. Bi navê Xwedê ya meyzê na. Na ku hineke dî ba hinek hatibane mala we û nî bê wa zincîran bi. Em ê ji te newlo bin ya înanin carna tiştin hene miho gunhên sana bo ji xwe re dibî. Ne ji ber tiştekî, ji ber lo zincîra xwe dikişî pê de. Min got tê sukra min de bê. Min got tiştê hilandî yanî ne baş e ya çima miho wa hilênî bi rastî. Erê bi xwedê miho bi xwe ve bikê boş berda. Kêfa min tê jî re ya şînok jî tê de ya. Belkî min bihafizênê biçekî. Şînok şanî pêşî YouTube dim. Şînok tê de ya. Û ev pel jî ez dibêjim ev pel wilo cem Elmana yekî bi qedr e ev pel. Niza tê çi me'nê ema erê bi Xwedê. Anne, wir beenden jetzt YouTube. Tamam. O şîvê me dîtin me îro şîvê xwe ev çêkirin. Saeta we xweş rebî gelek gelek spas. Erê wela. Reis. Tamam. Haydi bi xatirê we emanetê Xwedê bin û haydi roj baş. Tamam.